Dem baş bîner û bîserên Paytext Media, ev dema we baş be li her şwênek bin. Em hîro li bajarê Bonn yê herêma Nordrhein-Westfalen yê Almanya ne. Hîro bi hezaran Kurd li vê derê kom bûne û piştgiriya xwe ji bo Rojavayê Kurdistanê tînine ziman. Îro mezintirîn xwepêşandan li ser asta Almanya û Ewropa bi rê ve diçe. Ev xwepêşandan ji aliyê Federasyona Revanda Kurdistanî û her wiha Revanda Kurdistanî li Ewropa bi rê ve diçe da ku êşên Kurdên Rojavayê Kurdistanê li pêş dewletên zilhêz û Ewropî bînin pêş çav û piştgiriya xwe ji bo Rojavayê Kurdistanê bînin ziman. Ez dixwazim amaje bi wê yekê jî bikim ku xwepêşandan daxwaza herêmeke serbixwe ji Sûriyê dikin û dixwazin xwedan federalî bin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û her wiha ev xwepêşandan ne tenê kesên Kurdî tê de beşdar bûn, Alman û medyayên Ewropî tê de beşdar bûn û her wiha Serokê Şerwaniya Kolên li vê xwepêşandanê beşdar bû û Piştgiriya xwe ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê anî ziman. Ev serê hefteyek ne kampîna xwepêşandanan li seranserê Ewropa berdewam e, lê îro mezintirîn xwepêşandan li bajarê Bonn yê Almanya birêve çû ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê.